لباجار ئەزمیرê HDP di lîsta namzedên parlamenteriyê de vê carê cîdayê du dayikên ئاشتiyê jî yek ji wan Cemîle Aydin e ku temenê wê 6 e. Ew ji herêma duyê di rêza pêncê de dibe namzeda HDP. Cemîle Aydin dide zanîn digel hevjînê xwe 4 sal berê ji gundê Stewra Mêrdînê mala xwe bar kirine İzmîrê ji ber şertên aboriyê û neha jî tevî zarokê xwe li Karşıyakayê dijîn. Cemîle Aydin dibêje bi malbatî gelek caran rastê zextên giran ên hêzên ewlekariyê hatine û berdelên giran jî dane. O tiyê me di hepsê de ye ji ber vê îşê siyasî 26 salî wî qediya tê de ye. Keçika min jî amezin ew jî çend cara girtin bin çava her carê 7 meha 8 meha tê ma keçika min jî işkenca wan seqet maye. Keçikek min jî kê şehîd e. li aliyê Rojhilat şehîd ketiye. Yek dijî hepsê de bû vaye 7-8 mehê ew jî derketiye tedawî dibe. Namzeda HDP Cemîle Aydin dibêje ji ber ku di navdayekên aștiyê de ye û xwendin û nivîsandina wê hewye hevalên wê xwestine ku ew jî bibe namzed lê ew namzediya xwe wekî erkek dibîne û dibêje çavê ne di pereyên dewletê de ne. Ew dixwaze ji bo partiya xwe fedakariyê bike digel ku dizane di wê rêzê de nikare were hilbijartin jî. Hevalê me gotin welatî jî karî bivî namzed me jî kê ji bo xatirê wî hawî me namzedê xwe danîn. Ne ji bo xatirê em peraj dewletê bigirin ya te em meaşkî bigirin ya mircîkî bilind gihinik werê qîmetkî mezin bidin me dilê me pirniz me em dixwazin ji bo xatirê partiya xwe em tişkî fedakarî bikin û gizarokê me bes bên kuştin û bes bê girtin û bes bên îşkencekirin. Dayika Cemîle dibêje şertên giran yên jiyana Kurdan dike ku her Kurdek wekî 10 dibistanan tewa kiribe. İnsankî me bû heyata me îsankî bû em 10 unîvesta xelas kir. Êwan ew dixwînin ber çavê wan derbas dibe ême em wêna jiyan dikin. Hezkirina zarokê me û tirsak wê tiştik neyê serê wan û tirsak bira tiştik bi wan neyê û bi vê tirsê em vê jiyanê dikin ji bûn her îsankî me bûyî mamostak her yek bûyî wek xwendevankî. Namzeda HDP dest nîşan dike ji wan xebat tê xwestin û dibêje xwezî ew cihantir bûne ku zêdetir xizmetê bikire. Emirê min 6 e ez dixwazim ki anha emirê min ya 25 ya 30 bûne ji bo hîn bêtir min gavek zêde bavêtane. Namzeda HDP a İzmirê Cemîle Aydin bang li Kurdên ku dengê xwe didin partiyên din dike û dibêje herkes divê li rex qewmê xwe bisekine. Xecîcan Farxîn, Dengê Amerîka, İzmir.